Rojiya berê wextê ku digirtin yekî rojî bixwara zî kesî pê nizanibû. Gizlî cihê veşartî de dixwar. Ema îro di meydana de ye. Îro ê rojî digire ew gizlî ye. Êk rojî dixwe aşkere ye. Dewra berê înanc û îqata berê ji îro daha ustuntir bû. Yek însanekî bigota Xwedê ewha gotiye însanê yaşliyê 40 sal 50 sal hêsirî û jo de fena şiliyê dihatin xwarê. Îro ca lê binê re însan ku derê ye? Di kîjan seviyê de ye? Di çi de dixebite? Hacî wî çi heye? Serê sibê hetana êvarê têlefon dest daye. Bê têlefonê tiştek dinê nizane, tiştek dinê nabêje. Çi têlefonê de hatiye, reklamê têlefonê de hatiye wî dibêje. Ema ew zî pirrê wî derew e, pirrê wî yanişî ye, Xwedê mihafize bike. Yanî pirrê wî batrax e. Ema berê wisa nebû. Berê cîkî bisilmana behsa tiştekî bikira, li ber derî bûya, li rastê bûya, li ku bûya bigota seydak hatiye, bisilmanek hatiye wira xeber de tev dihatin çûn cem wî, digot em ji xwe re marîfetê. Eger marîfeteke dinyayê dîn zî negirta ê dinyayê digirtin. Îro ne ew marîfeta dinyayê heye ne ê dîn heye. Xwedê mihafize bike. Esrekî pir berbat e, tê de ne. Xwedê me mihafize bike. Bitûnî bisilmana me di nav de.